جناورز و دارستانên xwe bar kirin. Bûncotyar û karkerên rezê biyana bi keskatiya canê xwe û bi destên xwe pîroz rengîn dikin hemû beyar û biyavana. Malbateke navçeya Şiyê ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê û piştî bûyerên ku li Efrînê rûdan, berê xwe dan rêya penaberiyê û karwanê jiyana wan li başûrê Lubnanê danî û karê felahtî an ku çandiniyê li zeviyekê li wê deverê dikin. Di xaniyekî vala de li nav baxçakî dûrî malan li welatekî biyan û di rewşeke hejar de çîrokên welat di bîra xwe de tînin û piştî ku karê xwe li ser xaka xwe dê kirin û di nava xwedî û kesûkarên xwe de niha bûne karkerê xelkê û beramberekî kêm werdigirin ta ku bi wî kirasê kirêtiyê ku cengê ji bejna wan re dirûtî, laşê lawaz veşêrin û wî pariyê sîr ji xuya rondikan daqurtînin. چلخم را کرنه سه قیزا و خورتکی یعنی شبابکی چلخم لبدار جنوب لبنان دا را کرنه تیدا دعیشن حیاتی خواهانایه یک روسê kiçan bi tena xwe karîn çil konên taybet yên keskatiya pêşdem rakin û ji bo jiyana xwe ya rojane jî keskatiyê diçînin û jiyana xwe pê derbas dikin. Dayîka wan ji keladilê xwe yê dijî azar piştî şehîdkirina birayê wê na Ehmed Şêxo serokê Encûmena Xwecihî ya navçeya Şiyê ji aliyê grûpa Emşad ve dibêje em newêrin herin Efrînê lê hevjînê wê dibêje em ê vegerin. برای مواد کشتن ام نویرن هرن ولا ام نویرن هرن عفرین ما وقرن عفرین دلال ان شاء الله ان شاء Xanîkê wan vala ye, ji qamişê hatiye duristkirin. Tenê kêmtirîn pêwîstiyên jiyanê jî têdenîne û mîna penaheke demkî ye li hêviya ku ew hewrên reş siya xwe ji ser mal û welat bide hev û careke dî vegerin warê xwe. Efrîn birîna vekirî. Welatiyên wê mîna tovê zeytûnan e. Li her cihekî şîn dibin û di her zemînekê de dibine dar. Şêrîn Kîlo.